Li her cihekî bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî ser nûçe. Emîndariya Giştî ya ENKS di daxuyaniyekê de proseya guhertina demografî li Efrînê red kir. Desteya Danûstandkara Sûriyê li Riyada paytexta Siûdiyê navê nûnerên serbixwe yên nû di desteyê de ragihandin. Li bajarê Serê Kaniyê şer û pevçûn navbera du grûpên çekdar de derket. Rûsya dibêje ku belavbûna çekdarên rejêma Esed li rojhilatê Çemê Feratê bi piştevaniya Rûsya serkeftineke mezin bû ji hêzên Rûsyê re. Dubare silav. Piştî operasyona rejêmê û hevalbendên wê li ser Idlibê bi dehê hezaran derbider bûne û beşekî mezin ji wan derbideran li Efrîna Rojavayê Kurdistanê hatine bicîkirin. Li ser vê yekê Emîndariya Giştî ya ENKS daxuyaniyek belav kir û tê de got ku grûpên çekdar derbiderên Idlibê li Efrînê bi cî dikin û nehêlin xelkê resen vegirine malên xwe. Her wiha bang li civaka navdewletî kir ku proseya guhertina demografî red bikin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyeke şermezariyê derbarê bicîkirina derbiderên Idlibê li Efrîna Rojavayê Kurdistanê belav kir. Tê de kiryarên bicîkirinê li herêmê weke berdewamiyekê ji proseya guhertina demografî li dijî hebûna Kurdî ya dîrokî aniye ziman. Daxuyaniya ENKS'ê wiha dest pê kiriye. Operasyonên leşkerî yên rejîma Sûriyê û hevalbendên wê li başûrê Idlibê di çarçoveya mehên borî de gurtir bûne û roj bi roj zêde dibin. Pêre hejmara qurbaniyan zêde bûn û ji ber êrîşan bi dehê hezaran ji malên xwe, ji gund û bajarokên xwe derbeder bûn. Di nav van pêşadayan de grûpên çekdar yên ku pişta xwe dane xelkê Idlibê û ji bo çarenivîseke karasatî hêştine, kar li ser bicîkirina wan derbederên ji Idlibê li gundên Efrînê radibin. ENKS'ê derbarê wê proseyê ragihandiye ku ew yek weke berdewamiyekê ji karê guhertina demografî li dijî hebûna kurdî ya dîrokî tê û grûpên çekdar nahêlin şîniyên resen yên herêmê vegerin ser malên xwe. Di daxuyaniyê de her wiha hatiye ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê di dema ku armanckirina sivîlan ji her aliyekî şermezar kir û şermezar dike, di heman demê de bi tundî pawankariya êş û azarên derbederan ji aliyê hin grûpan ve û bikaranîna bicîkirina planên xwe di çandina levdan û tevdan û fîtneyan de di nava welatiyên Sûriyê de serbarê dijayetiya gelê Kurd û meşandina hemû curên tawan û binpêkirinên nemirovî di dermafê wan de şermezar dike. هي باستلام اخوتنا فرقة الحمزات اللي بيعرف حدا عائلات مهجرة من ادلب وما حول ادلب يرسل على هذا المكان والاخوة بالحمزات رح يقوموا بتجهيز المكان وتقديم الخدمة للمهجرين ان شاء الله. Di dawiya daxuyaniya xwe de Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê bang li Encûmena Civaka Navdewletî û welatên girêdayî bi rewşê ve kiriye ku proseyên guhertina bicîkirinê û guhertina demografiya gund û bajarokên koçberkiriyên bi neçarî ji Kurdan û li her herêmekê li welêt red bikin. Her wiha rawestandina operasyonan û parastina sivîlan û dabînkirina rêkarên ewlehiyê ji wan re kiriye. Her wiha banga aktîfkirina proseya siyasî kiriye da ku rêgiriyek ji karasetên Sûriyan re were dayîn û ewlekarî û aştî li Sûriyeya demokrat û yekgirtî ji hemû Sûriyan re pêk were. Endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê ragihand, ENKS'ê di civîna xwe de pêşhateyên siyasî li deverê bi taybetî doza Kurdî û binpêkirinên grûpên çekdar û kiryarên wan li dijî sivîlan li Efrînê û Girê Spî û Serê Kaniyê gengeşekirin û her guhertineke demografî li deverên Rojavayê Kurdistanê red kir û li ser pêwîstiya ku dever bikeve li jêr serperiştiya navdewletî de tekez kir. Endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê ragihand, ENKS'ê di civîna xwe de pêşhateyên siyasî li deverê û bi taybet doza Kurdî, rewş û qonaxa niha û di nav de binpêkirinên grûpên çekdar û kiryarên wan li dijî sivîlan li Efrînê û Girê Spî û Serêkaniyê gengeşe kirin. Her guhertineka demografî li deverên Rojavayê Kurdistanê red kir û li ser pêwîstiya ku dever bikeve li jêr serperiştiya navdewletî tekez kir. Duh roja Înê 27 Berçileya 2019 li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê civîna giştî ya ENKS'ê bi amadebûna Serokê ENKS'ê Siûd Dilmella, Desteya Serokatiyê û nûnerên partiyên ENKS'ê û rêxistinên wê û Yeketî û Serbixweyan dest pê kir. û hejmarek doseyên giring gengeşe kirin. Di lêdwanek taybet de ji bo malpera PDKSê derbarê civîna ENKSê horguliyên wê, Mihemed Smaîl berpirsê birêveber yê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û endamê Desteya Serokatiya ENKSê ragihand ku civînê li ser rastiya helwêstên ENKSê û dîtina wê ya siyasî derbarê rewşa giştî li deverê tekez kir û tevgera siyasî û diplomatîk ya ENKSê û berdewamiya peywendiyan li gel aliyên navdewletî û herêmî yên xwedî bandor di doseya Sûriyê de wek Rûsya, Emrîka û Fransayê ji bo daxwaz û şopandina doza gelê Kurd li Sûriyê û sivikirina azaran li ser wan bi erênî nirxand. Bi taybet di çarçoveya Desteya Danûstandkar yan jî Komîta Distûra Sûriyê û karê siyasî û diplomatîk bi giştî. Îsmaîl serbar kir ku di civînê de tekezî li ser pêwîstiya çareserkirina nakokiyên dawî yê navbera ENKSê û Îtîlafa Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê de bi danûstandinan li ser bingeha taybetmendiya Kurdî di nava opozisyona Sûriyê de kir. Derbarî destpêşxeriyên yekrêziya Kurdî Îsmaîl da xuyanî ku ENKSê di civînê de tekez kir ku ew ê bi cidî kar lê ser bike ji bo pêwîstiyên rêkeftineke hevpariyeke rasteqîn jî, herwiha li hêviya cîbecîkirina gavên avakirina baweriyê ji aliyê PYD'ê ve û eşkerekirina çarenivîsa revandiyan ji aliyê PYD'ê ve û pêwîstiya hebûna aliyekî navdewletî gerentor e. Di dawiya lêdwana xwe de Mihemed Smaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê amaje kir ku civîna ENKS'ê hejmarek xalên girêdayê rewşa rêxistinî ya ENKS'ê, pêşketina kar û aktîvkirina rola ENKS'ê ji aliyê siyasî, rêxistinî û cemawerî ve, wek karên ofîsan û rewşa partiyên ENKS'ê û amadekariyên lidarxistina kongirê çaran yê ENKS'ê gotûbêj kir. Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya civîna xwe ya seyî li dar xist. Îro Serkirdayetiya Herêma Kurdistanê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê civîna xwe ya seyî li dar xist û di civînê de rewşa Sûriyê bi giştî ya Rojavayê Kurdistanê hate gotûbêjkirin. Her wiha di civînê de ronahî xistine ser rewşa rêxistinî ya PDKS li Herêma Kurdistanê û çaweniya alîkariya penaberan hate gotûbêjkirin. Desteya Danûstandkara Sûriyê hinek endamên nû yên serbixwe hilbijartin û di nav de jî jineke Kurd heye, ew jî Sebîha Xelîl e. Di ser daxwaza Erebistana Siûdiyê Desteya Danûstandkara Sûriyê dest bi civînên xwe derbarê hilbijartina nûnerên serbixwe nû di desteyê de kir. Îro danê sibehê di bin çavdêriya Wezareta Derve ya Erebistana Siûdiyê de Desteya Danûstandkara Sûriyê li Riyada paytexta Siûdiyê navê nûnerên serbixwe yên nû di desteyê de ragihand. Civînên Desteya Danûstandkara Sûriyê bo dema du rojan berdewam kir û îro jî bi dawî hat û Desteya Danûstandkar navê nûnerên nû yên serbixwe di desteyê de ragihandin ku ew jî Mihemed El Gata, Besam El Îsmî, Nebras El Fadil Ebdulbasit Tewîl, Hind Miclî Mûne Esad Sebîhe Xelîl û Yusre Şêx. Li bajarê Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn navbera du grûpên çekdar de derket bê ku ziyan were naskirin. Jêderên xwecihî ragihandin ku çekdarên Cebhet Şamiye êrîşî navenda Encûmena Xwecihî kir û şer navbera çekdarên navborî û çekdarên li navenda Encûmena Xwecihî de derket. Heman jêderan dane zanîn ku şer ji bo çend demjimêran dirêj kir bê ku sedem û ziyanê wî wê pevçûnê werine diyarkirin. Li Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn hîn berdewam in û ji ber tundiya şer li Idlibê di navbera çekdarên rejîma Sûriyê û grûpên çekdar de endamne grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve daxwaza xweradestkirinê ji HSD re kirin beramberî vekirina rê li pêşiya wan bo Idlibê. Li Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn hîn berdewam in ji ber tundiya şer li Idlibê. Di navbera çekdarên rejîma Sûrî û grûpên çekdar endamine grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve daxwaza xwe radestkirinê ji HSD re kirin beramberî vekirina rê li pîşa wan bo Idlibê. Hejmarek çalakvanên Sûrî û jêderên xwecehî belav kirin ku hejmarek endamên grûpên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve daxwaza xwe radestkirinê ji HSD re kirine beramberî vekirina rê li pêşiya wan bo Idlibê. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan doh roja Înê di vê derbarê de eşkere kir ku hejmarek endamên grûpên çekdar ên ser bi Tirkiyê ve daxwaza xwe radestkirinê û radestkirina hemî çekên xwe ji HSD re li Girê Spî kirine beramberî vekirina rê li pêşiya wan bo Minbicê. Da ku ji Minbicê berev Cerablos ve birevin û ji Cerablos dê berê xwe bidine Idlibê li başûrê Sûriyê. Derbarê liv û tevgera hêzên Rûsî li Rojavayê Kurdistanê medyaya Rûsî roja Înê belav kir ku piştî vekişana hêzên Amerîkî ji bajarê Reqayê polîsên leşkerî yên Rûsî li bingeha gundê Tilsemîn yê ser bi bajarê Reqayê ve ku berê ew bingeh ya hêzên Amerîkî bû bi cî bûne. Heman medyaya Rûsî diyar kir ku ji ber garantiya ewlehiya welatiyan, polîsên leşkerî yên Rûsî li wê bingehê bi cih bûne û ser bar kir jî ku hêzên Rûsî wê ji vê bingehê dest bi gerên xwe yên çavdêrî jî bikin. Derbarê pêşhateyên dawî û şer û pevçûnan jî li Rojavayê Kurdistanê hêzên Tirkiyê û grûpên çekdar gundên Erêde û Xalidiyê li derdora bajarokê Eyn Îsayê bakurê Reqayê kirin armanc. Jêderna xwecehî dana zanîn ku topxaneya Tirkiyê û Rojaînê gundên El Erêde û Xalidiyê li derdora bajarokê Eyn Îsayê bakurê Reqayê kirin armanc, lê tu zanyarî di derbarê ziyanên wê topbaranê de nehatine belavkirin. Heman jêderan amaje kir ku beriya niha jî di navbera 18 heta 25 ê vê mehê de hêzên Tirkiyê û grûpên bi ser ve li bakurê Reqayê bingehên HSD kirin armanc. Li Til Temir jî artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar gundê Um Heremlê yê ser bajarê Til Temirê ve bombabaran kirin bê ku tu zanyariyên bêhtir derbarê zirarên rûday bidin xuyanî. Ji bo gotûbêjeke wêtir li ser naveroka daxuyaniya ENKS'ê û dawîn pêşhatên navçeyê bi giştî ji vir xwe dime Birêz Mihsin Tahir endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Mihsin Dembaş ji daxuyaniya ENKS'ê dest pê bikim. Civîna we ya duh bi taybetî li bajarê Qamişlo ne mijarên herî sereke ku tê de hatine gotûbêjkirin li ser astê navdewletî, herêmî, li ser astê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê çi bûn? Belê dem baş ji xwe ew civata me ya do civatekî yanî ya Encumena Niştimanî Kurdî her sê meha ew civat li dar dikeve û ew di wê civatê de jî hemû kes partî nûnerê partiya û her wisa nûnerê kesê sivîl û fealiyat û dezgehê sivîl tê de beşdar dibin. Bêguman ew civat civatekî serkeftî bû, gelek biryar tê de hatin standin. Di wê civatê de rewşa siyasî tevayiya Sûrî û bi taybet rewşa siyasî navxweyî li Kurdistana Sûrî hat guftûgokirin. Her wisa rewşa herêmî û rewşa navdewletî û pirsgirêka Sûrî asta gogihayê de di hemû ev mijarê civatê bûn û mijarek taybet jî mijarê rêxistinî yê girêdayî bi Encumena Neştîmanî Kurdî ve, Kongirê Encumenê ve ew mijar hemû bi rehekî biratî û demokrasî hatin guftûgokirin û em gihan hinek biryarê baş di derheqa va bûyere. Biryar çi bûn birêz Mihsin? Te got biryarine baş di civînê de hatine standin. Eger tu bi kurtî behsa wan biryaran bikî. Belê ji xwe ser asta sazî tenzîmî Encumena Neştîmanî Kurdî du komîte çêbûn ji bo pêkanîna pelgeha siyasî û ya sazî ku pêk bînin ji bo kongirê çaremîn yê Encumena Neştîmanî Kurdî li dar bikeve. Wek hûn dizanin zêdeyî du sala kongirê çaremîn li paş ketiye di ew du beş du komît hatin avakirin ji bo wê meselê. Em kar û barê xwe ku xilas dikin ew kongir ew komît wê kongirê encûmenê wê bê lidarxistin. Li ser asta yekrêziya tevgera siyasî jî wek her wextê jî Encûmena Neştîmanî Kurdî dibêje Em xwediyê yekrêziyê ne, em her wextî em hazir in ji yekrêziya siyasî Kurdî re ji ber ku. Bûyerê ku derbas dibin ser me hemûa ferz dike ku yekrêzî û yekhelwesta kurdî çêbibe. Em li ser wa însiyatîvê vê dawiyê çi ya Frensî çi ya Mezlûm Ebdê em sekinîn me jî got me got tiştê me xwestine heta niha gor beyannama Hey'a Daxilî ya Rêveberiyê ew tiştê gotine em li bendî wan e ku ew wa mena xata wa mesela ava bikin ka heta kî radeyê ku ew beyanname wê ciyê xwe li ser erdê bigirê û me ji wa re jî rasterast jî şanda me gotiye mena xatê baweriyê divê bên avakirin û em wextê bikevin guftugoa de piştî va Gavê baweriyê em bi wek sel wek selikek mutekamil selikek ser asta siyasî, ser asta leşkerî, ser asta îdarî em hazir in ku em hev re guftogoyê bikin û bi bikin encamê baş. Ev wek helwesta me di aliyê yekrêzî û yek helwest helwesta siyasî kurdî de. Di aliyê Navxweyî jî me dît wek encûmenê dît proja siyasî ya encûmena Kurd li Sûriyê heta niha projek dirust e. Em dibînin em alîkî muarede ne. Me xeyara xwe ji destpêka şoreşa Sûrî me bi aliyê miletê Sûrî û pêkhatê Sûrî de me da zanîn. Em dîsa dibêjin em berdewam in di wê projeyê de. Em dibînin çareserkirina mesela Sûrî divê di rêya bi rêkî aştiyane bê û nemaze gor biryarê navdewletî yê Cinêv 2224 û 22118 Em bînin ev rêya çareserkirinê ji bo pirsgirêka Sûrî û di nav de çareserkirina pirsgirêka mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî. Wek hûn dizanin em li ser du asta kar dikin, astê dîmoqratî û û ji bo gelê Sûrî û herwesa ser asta navxweyî jî mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî. Baş e birêz Mehsin, dengoyek hebû digot ku Hin partî di vî civînê de daxwaz ji ENKS'ê kirine ku careke din vegerin tevlî ENKS'ê bibin. Çi zanyarî li di ber de hene ango ew partiyê ku beşdar bin kî ne û gelo rast e partiyên din wê beşdarî ENKS'ê bibin, tevlî ENKS'ê bibin bêjin? Belê ew ez dixwazim berî wê pirsê jî ez bidim xuyakirin em wek Encûmena Neştîmanî Kurdî bi dirêj em li ser kiryarê komê çekdar yê ku çi li Efrînê dibin çi li Serê Kaniyê li Girê Spî ev projeyên ji bo guhertina dîmografîk Di Kurdistana Sûrî de û di bajar û bajarokê Kurda de dibên. Em me ew mesele hemû jî şermezar kirin, me dît ev siyasetek mumenhec e tê ajotin ji bo valekirina devera Kurdî, ji bo xelkê Kurd devera wî ya resen û dîrokî penaber bikin û derxin û xelkê biyanî bi cî bikin. Dewsa wa me dît ev siyasetek gelkî xeter e, siyasetek çewt e. Ev xizmeta çareserkirina pirsgirêka Sûrî di dema bê de nake. Ji ber vê yekê jî em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî gihan wê helwestê ku em li ser asta navdewletî û navxweyî jî îş bikin ku ew kes û karê ku bûne penaber û ji ber sedema herbê û şer ku hatine derxistin em hemû awaya em kar bikin ku ew kes vegerin ser milk û malên xwe çi li Efrînê çi li Girê Spî çi li Serê Kaniyê û gundewarê wê. Em dîsa dibêjin em dijî vê projeya valekirina xaka Kurda ji pêkhate pêkhatê deverê û nemaze gelê Kurd. Ser pirsa te Ji xwe ew daxwaz hate guftugokirin, ew daxwaza ku pirsgirêka hinek partiya ê dervê encûmenê ê ku jev nakokî di nava de çêbûne bûne du parçe yan sê parçe, ew komîtek taybet bi 11 kesa partî û serbixwe hate amadekirin yanî hate damezrandin. Ew komît. Wê yek bi yek wa partiyê ku namê xwe dane Encûmena Neştîmanî Kurdî û dixwazin tevlî proje encûmenê bibin, ew komît wê wa partiya yek bi yek bibînê û wê bikihê biryarekî ê biryarekî baş di qonaxa bê de û kesê ku yanî ew komît bibînê tevlî encûmenê bibin wê rê li pêşiya wa bê vekirin wê tevlî encûmenê bibin. Nema zed aliyê partiya. Baş e birêz Mihsin. Em bibêne em bêjin pêşveçûnên ser erdê ên meydanî li Rojavayê Kurdistanê. Ez ê ji dawîn lêdwana Wezareta Berevaniya Rûsya dest pê bikim. Dibêje serkeftina herî mezin di sala 2019 de bo hêzên Rûsî ew ê ku li Sûriyê şer dikin. Ew e ku Çekdarên ser bi rejêma Esed ve li navçeyên rojhilatê Çemê Feratê belav bûn em karin bêjin wekû ku dibêjin navçe jî kontrol kirin. Bi nerîna te lêdana Rûsî çi şirove jê re tê kirin dema ku belavbûna leşkerên rejêmê li navçeyên Kurdî bi serkeftineke mezin bo xwe dizanê û herweha ku heta ke niha jî Em bêjin rêkeftina navbera Rûsya, Tirkiye de hatine kirin gelo bi cî dibin li ser erdê? Binpêkirinên ku li wan navçeyan têne kirin û encamdan gelo rast e? Şopandin ji wan re tê kirin da ku rêgirî li wan were kirin ew kesên ku tawanan û binpêkirinan encam didin têne sizadan yan na yan jî em bêjin qadeyeke ji bo şer û her kesek ji bo xwe şer dike ji bo berjewendiya xwe. Belê ji xwe di gotinê te yê dawî ew in sereke ne ê ku her kesê destwerdanê di Sûrî de dike ew hatine ji bo berjewendiyê xwe biparêzin û midomî di Sûrî de berjewendiyê xwe bi cî bikin. Wek tê naskirin jî dewleta Rûs xuya ye welatê Sûrî wê bibe mintîqa nifûz ji Rûsa re. Emrîka jî heta radeyekî bi vê razî ne. Rola Rûsa di Sûrî de wê rolekî giring bê di pêşerojê de. Em jî wek Encûmena Neştîmanî Kurdî em dibînin dewleta Rûsî dewletek xwedî rol e di Sûrî de her wesa Emrîkan û xeyrê wê jî dewletê herîmî. Lê em dibînin eger ew dostaniya me û dewleta Rûsî û her wesa dewleta Emerîkî em carna gazinê jî dikarin ji wa bikin yanî em ji wa jî dikin. Nemaze di vê qonaxa derbas bûyî de, di şerê Serê Kaniyê de û berî wê jî li Efrînê ev dewletê ku xwe dibînin dostê Kurda û em dibînin dostê xwe wa dewletê xwedî rol di Sûrî de ku ev penaberiya çêdibin û ev çekdarê ku va komkujiya û va nakokiyê ku li deverê çêdikin û xelkê penaber dikin û û dizî û talankirin çêdibê, em bêjin ev kesê xwedî rol, ev dewletê xwedî rol. Nemaze dewleta Rûsî û Amerîkî gerek li pêşiya va çekdara bisekinin, ev dijî mafê mirova dişuxulin, ev dijê kesayetiyê va kara dikin, ev guhertinê demografî çêdikin, ev ji alîkî. Ji aliyê dî jî ji xwe em dizanin Encamê şerê Serê Kaniyê de şerê dawî navbera destwerdana Tirkî û di vî şerê dawî de û aliyê pêk anîna wek gotî beşek ji devera Amin wek dewleta Tirk dibêjê encamê wê ew bûn ku dest rêkeftinek navbera dewleta Tirkî û Rûsî de çêbû. Yek ji wa encama ev bû ku Rûsa xwest ku leşkerê Sûrî ku li seranserê sînorê navbera me û dewleta Tirkî de cîbecî bibe. Bi gumana min hûn jî dizanin û her kes jî dizanê îro dewleta Rûsî piştgireke sereke ye ji bo rejîma Sûrî û eşkere jî vê dike û vê dibêjê. Lê em jî dibêjin em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî, wek gelê Kurd li Kurdistana Sûrî pêwîst e ku pêwendiyê me dewletê xwedî rol û xwedî bandor di Sûrî de li pêşî de Amerîkan û Rûs em pêwendiyê xwe ji wan qut nekin, em karibin hevkariyê bi hevdû re bikin, em bikin encamekî bo çareserkirina mesela Sûrî gor biryarê navdewletî cîbecî bibe. Baş e birêz Mihsin. Dema ku şer li Idlibê rû dide. Li navçeyên Kurdî Rojhilatê Çemê Feratê rewş hûn karin bêjin aram e. Dema ku şer radiwestê li navçeyên Rojhilatê Çemê Feratê şer û operasyon dest pê dikin. Di dema niha de şerekî germ li Idlibê heye. Bandora wî şerî li ser Rojhilatê Çemê Feratê wê çi bê? Gelo bi dawîhatina şer li Idlibê tevaya wî şerî wê bi Rojhilatê Feratê were veguhastin yan na? Belê ew pirsekî giring e. Jixwe pirsgirêka Sûriyê hemû wek heve girêdayî ye û ev dewletê destwerdanê dikin û ev dewletê di xwedî rol çi Emrîkan çi Rûs çi dewleta Tirkî ew car carna siyasetê bi hev diguherin yanî sîraekî Wenda jî di navbera wa de heye li deverê. Bê guman bandora şerê Idlibê ku ew proje ya veşartî ku ew proje ku dibêjê Tirk û Sûriyê wek rejîm wek dewleta Rûsî îtîfaq kirine ku wê teslîmê radestê dewleta Sûrî bikin parêzgeha Idlibê. Ew wê helbet wê Tirk di wî aliyê dî de jî di aliyê Rojhilatê Ferêt de wê tiştek qezencin wê biribin bamberê vê guhertinê. Lê bi dawî jî em bêjin yanî ev dewletê ha evê ku niha bi hev re sîraekî dikin ne bi rasterast Sîraa desteka bi hev re dikin yanî her yekî desteka wê heye her yekî yanî ne rasterast leşkerê li ser erdê hene ew wê meselê gur dikin lê em bînin dawiya dawî jî em bawer in ku ew şerê giran navbera va dewletê xwedî hêz de wê çênebê wek Amerîkan û Rûs û rasterast lê ew jî heta ji wiha bê wê berjewendiyê xwe biparêzin û wê vê sîraa ha jî geş bikin lê dawî jî em bêjin pirsgirêka Sûrî bi meseleyê şer û û herbê nayê çareserkirin pirsgirêka Sûrî piştî Zêdeyî deh sal e tê xuyakirin ji her kesî re bi şer û wêrankirin û kuştin û penaberiyê dawî nabe. Divê ev pirsgirêk, meseleyê siyasî û nemaze gor biryarên navdewletî çareser bibin û ew jî bi ser nakeve ger eger ev dewletê xwedî rol ku nekin tewafuqekî bi hev re di vê mijarê de û bi biryarê navdewletî cîbecî nekin. Heta ew dewlet wek dewletê herêmî û dewleta Rûs û Amerîkana tewafuqek di navbera wa de çênebe, gumana min ev ev sîra wê berdewam bibe, ev karê ha wê berdewam bibin heta ku bikin wê astê lev bikin li gor li ser mesalihê xwe destpêkê de û dû re mesela siyasî çareser bibe. Gelek spas ji bo birêz Mehsen Tahir endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel min bûyî gelek spas. Karwaneke leşkerî Amerîka ku ji dehan otombêl pêk dihat derbasî Rojavayê Kurdistanê bû li gorî zanyariyan ew karwan gihişte bajarê Hesekê. Ajansa Sputnik ya nûçeyan belav kir ku karwaneke Amerîkî ku ji 30 otombêl û barhilgirî pêk dihat, ji Iraqê berev Rojavayê Kurdistanê birê ket û ew karwan di dema niha de gihiştiye bajarê Hesekê. Herwiha ajansa navborî got ku bêhtira otombêl û barhilgiran tankerên sotemeniyê bûn û ku kel û pelên serbazî û lojistî bo hêzên Amerîkî li Sûriyê birin. Li bajarê Kobanê û Girê Spî yên Rojavayê Kurdistanê hêzên Tirkî û Rûsî careke din dewriyeke leşkerî ya hevbeş encam dan. Jêderên xwecihî şerkê re ragihandin ku duh careke din hêzên Rûsî û Tirkî dewriyeke leşkerî ya hevbeş li rojhilatê gundewarê bajarê Kobanê û rojavayê gundewarê Girê Spî yên Rojavayê Kurdistanê bi rê ve birin. Heman jêderê da zanîn ku ew dewriya hevbeş derdora demjimêr û nîvekê dirêj kir û rûberê sih kîlometrî derbas kir. Wezareta Berevaniya Rûsya dibêje ku belavbûna çekdarên rejîma Esed li rojhilatê Çemê Feratê bi piştevaniya Rûsya serkeftineke mezin bû ji hêzên Rûsyê re. Ajansên Rûsî li ser zarê Aleksander Tşayko berpirsê hêzên Rûsî li Sûriyê ragihand ku serkeftina mezin bo hêzên Rûsî di sala 2019 an de li Sûriyê kontrolkirina rejîma Esed ji navçeyên rojhilatê Çemê Feratê re ew jî bi piştevaniya hêzên Rûsî. Herwiha Tşayko da zanîn ku Rûsiyê karî. Êrîşa Tirkiyê bo ser rojhilatê Çemê Feratê dorpêç û kêw dewriyên hevbeş yên Rûsî û Tirkî li navçeyê encam bidê. Grûpên çekdarên ser bi Tirkiye ve li bajarê Efrînê di encamdana binpêkirinan de berdewam in û herî dawî jî jimareyek welatiyên Kurd binçav kirin. Ji derê nexwecihê ragihandin ku di hefteya borî de grûpên çekdar helmeteke girtina welatiyên Kurd li Efrînê dest pê kirin û di encamê de 10 welatî ku yek ji wan jin bû binçav kirin ew jî bi tometên cuda cuda. Herwiha ji derê nexwecihê dane zanîn ku heta niha çarenivîsa wan welatiyên ku hatine binçavkirin nexuya ye. Pisporên Qesedê peran ji xelkê werdigirin beramberî rakirina mayînên ku Qesedê bi xwe li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Reqayê çandibûn. Sedê peran beramberî rakirina mayînan li bakurê bajarê Reqayê ji xelkê sivîl werdigire. Pisporê hilkirinên mayînan yên Çekdarên Sûriya Demokratîk, QSD, peran ji xelkê werdigirin. Beramberî rakirina mayînan ku QSD bi xwe li bakurê bajarê Reqayê çandibû, di dema destpêkirina operasyona artêşa Tirkî û çekdarên bi ser ve li ser Rojavayê Kurdistanê, welatiyekî gundê Qenca yê ku dikeve bakurê bajarê Eyn Îsayê ragihand, ku qesedê 1200 dolarê Emrîkî beramberî hilkirina 12 mayînan ji wî wergirtine. Cotkarekî gundê Xalidiyê bi navê Rêhan got ku jina wî bi mayîneke çandî birîndar bû û got ku neçar bû peran bide çekdarên qesedê ta ku pisporên mayînan erdê wî paqij bikin. Jêdereke leşgerî ji Qesedê bi navê Abu Ereb ragihand ku tîmên endezyarî yên ser bi Qesedê ve bi sedan mayîn dijî tangê avetinê çandibû bi mebesta astengekirinê li pêş artêşa Tirkiye û çekdarên nîştimaniyê Sûrî çêkin. Her wiha got ku pisporên Qesedê beramberî her mayînekê 100 dolarê Emrîkî ji sivîlan werdigire. Jêdereke pizîşkî ji Nexweşxaneya Nîştimanî ya bajarokê Tebqayê ragihand ku bi dehan kesên sivîl ji zarok û jinan jiyanê xwe bi sedema bombeyên ku Qesedê çandibû ji dest dane. Tê zanîn ku piştî operasyona Tirkî li ser Girê Spiyê û Serê Kaniyê Çekdarên Qesedê bi dehan gundên Kobanê û Serê Kaniyê û Girê Spiyê de mayîn çandibûn, ew yek jî bû sedem ku metirsiyê li cem xelkê deverê çêkê û neyêne gundê xwe. Her wiha bû sedem ku bi dehan zarok û jinên sivîl jiyana xwe ji dest bidin. Derbarê rewşa xebatkar Xalid Meşayix endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Hoşeng Semgamor carkê re ragihand ku ew weke partî Partî Demokratê Kurdistan Sûriye û Sekreterê Partiyê jî amadebûna xwe de diyar kirin ku her pêdiviyek ji xebatkar Xalid Meşayix re pêwîst bê, em ê bikin. Spasiya her kesî dikim yê dilbêşiya xwe dayî xuyakirin çi di rêya înternetê de bê yan çi tewasulawa me re bê. Rewşa Mam Xalid Meşayix bi rastî rewşekî ne aram e niha. Li Cezîra Kos ya Yewnanî di neqeba Yewnan û Tirkiye de li wê dirê ye. Me gorî îmkaniyatên xwe Me tewasil bi neqeba rêxistina xwe Ewropa re kir û berpirsê rêxistina Ewropa re û amadebûna xwe hemiya da xuyakirin û cenabê sekreterê hizb jî amadebûn da xuyakirin çi pêwîst be me xwe dosta Xalid Muşahid re bikin û ez bawer im înşallah nêzîk wê tiştên me xuyakirin ew diye nahiya rewşa bî. Îro 21 sal li ser koçberkirina xebatkar Ekrem Melkanî re derbas dibin. Xebat û jiyana Melkanî di vê raportê de me bibîne. Ekrem Melkanî yek ji serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû ku ji ber helwêstên xwe rastî astengiyan ji aliyê rejîma Sûriyê û hejariya jiyanê ve hat ku ta koça dawiyê jî ji wan helwêstan nehat xwarê. Ekrem Melkanî ku dihat naskirin bi bavê Qehreman ji dayikbûyê sala 1952 bû û bi xwe xelkê bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê bû, xêzandar bû û bavê pênc keçan bû. Bavê Qehreman di sala 1968 de tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Kesek çalak û kurdperwer bû û dihat naskirin bi hezkirina wî ji netew û partiya wî re, lewma di sala 1982 an de pileya komîta navçeyî wergirt. Bi sedema çalakiyên wî di nava partiyê de gelek caran ji aliyê hêzên ewlekariya rejêmê li bajarê Dêrikê û bi taybet Emnê Dewlê ve dihat xwestin û di her carekî de tûşî lêkolîn û eşkenceyê dihat. Bavê Qehreman bi benga çandiniyê li bajarê Dêrikê kar dikir, lê ji ber çalakiyên wî yên siyasî serokê navenda Emnê Dewlê ya rejêmê li bajarê Dêrikê Ebûl Ubeyda ew ji karê wî dûr xist. Her wiha ji bilî eşkenceyê ji aliyê hêzên ewlekariyê ve sê caran kete di zîndanên rejêma Sûriyê de, carekî li zîndana Dêrikê, carekî li zîndana Qamişlo û carek din li zîndanên bajarê Hesekê. Ji sala 1983 an ta sala 1986 an berpirsê Rêxistina Koçerat ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Her wiha ji sala 1986 an ta sala 1998 an berpirsê Rêxistina Aliyan ya heman partiyê bû. Bavê Qehreman di gelek bone û kongiran de nûnerê partiya xwe bû. Mîna Kongirê Yazdan yê Partiya Demokrata Kurdistanê li bajarê Hewlêrê ku wekû nûnerê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya beşdar bû. Di sala 1998 an de rastî nexweşiya penceşêrê hat. Piştî sê mehan ji nexweşiyê ango di roja 28 ê Berçileya sala 1998 an de koça xwe ya dawî kir û bi wê yekê Tevgera Siyasî ya Kurdî û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya yek ji xebatkarên xwe ji dest da. Doh li Hotela Capitol li Hewlêrê çar dîwanên helbestan û dastanek ji aliyê danerê wan ve li Hewlêrê hatin îmzekirin. Nivîskar Ronî Elî û rojnamevan Omar Kalo bi amadebûna hejmareke mezin ji nivîskar û kesayetiyên kurdî û kurdistanî pirtûkên xwe di hingekê de îmze kirin. Cara yekemîn em hatin Hewlêrê vê ahengê em dardixine wek weşanxaneya ava. Berî çar pênc heyvan me dest bi vî karî kir. Me yanzdeh çap yanzdeh çap me darxistin çi destan, roman, helbest, çîrok. Ji nav wan çar berhemên mamoste Ronî Elî û destana Mihemed Henîfe ya Omar Kalo. Di pêşerojê de nêzîk dem em ê heyva çaran pêşangeha ya Hewlêrê ya Navdewletî ya Pirtûkan em ê hazir bin. Bi rastî di vê demê de belkî hinkî rewşa welêt xerab e, belkî me karibû me hewl da di vê çerçoveyê de em karekî wisa li dar xin. Bibin wek xelek di mabêna nivîskar û mavênê xwendevana de. Hinkî xwe wek xwendevanekî belkî min zehmetî dît wek nivîskarek gava berhemek çap dike li Ewropa ez dimînim li Danîmark. Min zehmetî dît çawa ez ê pirtûkekê ew pirtûka ew nivîskarê li Rojava yan li Başûr ez ê bi dest xime. Bû sebebek ku min kar bi va kara çêkiriba, va kara dest pê kiriba min û mamoste Ahîn El Omer rêvebera navendê li Kobanê. Bi hêvî ne belkî em pêşerojê de kar xweştir û baştir bikin. تخيفني نبرات الاستغاثة من حزام الأمان وكلما سقط وكلما سقطت في بركة جبني نجدة وكلما سقطت في بركة جبني نجدة إني أختنق حسبتها فخا تحت قنبلة أخرى ستنفجر لا محالة في حبال صوتي كم من شهيد كان ضحية الفحولة في مسالك تحرير الرغبة من اخطبوط القهر كم من جندي ابتلع سنارة الثورة وكان نعش الدم على خطوط المبارزة بين أمس ولد من خاصرة الدم وغد يحمل من الدم في مآكل الانتظار. Tenê hiştim yar tu çûyî Nîv kuştî ji xweziya xwe mam Ji ar û war bêreh hiştin Ez kirim kurê xema Çima çûyî yar te hiştim Nîv kuştî ji xweziya. xweziya xwe mam Ji ar û war bêreh hiştim. Sultan Bekir yekem ciwanê Kurd e li ser asta Rojavayê Kurdistanê bawernameya master ya ajokariya deryayî werdigire. Sultan Bekir ji bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ye. Bawernameya master di warê ajokariya deryayî li welatê Denîmarkê wergirt û ew bawername ya herî bilind e di rêzbendeya di rêzbendeya akademiya ya bawernameyên ajokariya deryayî ya sivîl e. Di lûdaneke taybet de ji bo Radyo Rêbaz Sultan Bekir behsa qonaxên xwendina xwe dike. Piştî sê rojan ji rawestandina êrîşan li ser Idlibê û gundewarê wê careke din rejîma Esed û Rûsya dest bi armanckirina gundewarê Idlibê kirin. Çalakvanên di nava bajarê Idlibê de ragihandin ku balafirên şer yên Rûsya û rejîma Esed derengiya şeva borî ta serê sibeha îro bi dehê operasyonên asmanî gundewarê Me'eretun-Nu'man û gundê Eddêr Bajarokê Til Nimis û Me'seran û Me'seran bombebaran kirin, di encamê de jî ziyanên madî yên mezin hatine rûdan. Tirkiye wê beşdariyê bi grûpekî çekdar yê Sûriyê di şerê Lîbya de bike. Rojnameya Şerq El Ewsat belav kir ku grûpê Lîwa Sultan Murad ku çekdarên Tirkûmenên Sûriyê ne û ser bi opozisyona Sûriyê ve ne ji bo piştevaniyê li hikûmeta Wîfaqa Niştimaniya Lîbya wê beşdariyê di şerê navxweyî yê Lîbya de bike. Tirkiye bi beşdarîkirina grûpên çekdar yên Sûriyê di şerê Lîbya de bi dehan rêkeftinên emnî û aborî li gel hikûmeta Wîfaqa Niştimaniya Lîbya îmze kirine. Bi vê awayî em gihiştine dawiya nûçeyan berî bi dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Emîndariya Giştî ya ENKS di daxuyaniyeke de proseya guhertina demografî li Efrînê red kir. Desteya Danûstandkara Sûriyê li Riyada paytexta Siûdiyê navê nûnerên serbixwe yên nû di desteyê de ragihandin. Li bajarê Serê Kaniyê şer û pevçûn navbera du grûpên çekdar de derket. Rûsya dibêje ku belavbûna çekdarên rejîma Esed li rojhilatê Çemê Firatê bi piştevaniya Rûsye serkeftineke mezin bû ji hêzên Rûsyê re. Her şad bin.